ئەمینداریە گشتی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریەدا خوێنیەک شەرمەزاریە دەربارەی بریارە رێڤەبەریە پەیادێ بلندکردنا نرخاندا بەڵاو کرد و تێدا بانگا پوچکردن و هەلوشاندنا بریارێ کرد و هەموو سەدەمێن کۆ پەیادێ نرخان ji ber bilind dike red kir. Duh roja sêşemê 21 Eylûlê Emîndariya Giştiya Enekesê daxuyaniyek derbarî biryara rêveberiya peyadê bilindkirina nerxan de bi taybet nerxê sotemeniyê li Rojavayê Kurdistanê belav kir û têde wa hatiye. Ev bilindbûna nerxan di demekî de tê ku gelê Kurd nerazîbûna xwe lê ser derxistina biryara 119 ya ku di Gulana Borî de ji aliyê peyadê ve hatibû derxistin da xuya kirin û di wî demî de peyadê ew biryar rawestand. Lê niha bi rengekî veşartî nerx têne bilindkirin ji mazotê ta ku hejmarek mezin ji madeyên din ta ku di vî dawiyê de geşt bilindkirina nerxênan jî. Enekesê di daxuyaniya xwe de ragihand tişta ku niha rû dide ji kiryarên peyadê û armanckirina jêdera jiyana xelkê dê bilindkirina nerxan de mebest jê koçberkirina xelkê ku di hundir de mane careka din li rêyên koçberiya neçarî bigerin. Enekesê bi tondî biryarên peyadê şermezar kir û banga pûçkirin û helwişandina biryarê kir û sedemên ku peyadê iddia dike ku nerx ji ber hatine bilindkirin red kir û piştevaniya xwe ji liv û tevger û daxwazên xelkê yên aştiyane de daye diyar kirin û tekez kir ku aramî û seqamgirî bi tenê dê rêveberiyeka hev beş de ye, ne di slogan û duruşman û kiryarên girtin û revandin û sepandina bacan de ye. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştiya Enekesê got ku rewşa aborî û jiyana xelkê deverê roj bi roj di encama bilindkirina nerxan de bi rengekî bilez ji aliyê rêveberiya peyadê ve ya ku xwe ferzkirî xirabtir dibe û bi taybet madeyên giring û pêdiviyên pêwîstiyên jiyanê yên rojana.